Her wiha endama Meclisa Malbatên Şehîdan Eyşe Efendî derbarê pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk de axivî û diyar kir ku divê dewleta Tirk êdî gavên cidî bavêje. Her wiha da zanîn ku gavên girîng yên ku bêne avêtin berdana hemû girtiyên siyasî ye û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Her kesî digot yanî baweriya me bi pkk heye, baweriya me bi gavaavatinê Kurdan heye ema baweriya me bi hikûmeta Erdogan tune ye. Ji ber berî wê jî gelek însiyatîfê gavavatinê şerseknandinê çêbû û gelek caran şer hate seknandin ema tenê ji terefekî de, ji terefî me de bû, ji terefî Kurdan de bû. Şer hatibû sekinandin. Ema bînê Erdogan weko ku heta niha em dibînine ev şera berdewam e. Yanî gerek berî gişkî meselen em hîro bibînin siyasetmedar û parlamenterê ku di hindirî zindanan de taybet di doza Kobanê de gerek evna bêne berdan. Gerek meclis di wexteke pir re nêzik de nêzik de lijna a ku ji bo guhertina destûr, meselen ev ya careke dîn were hilbijartin serlêdanê seroketê bikin. Gerek kesê hane hîro ku li çiyan siyasetmedar hene, hevalên bi salan e ku emrê xwe di vê siyasetê de derbas kirine, mesîrî wana werine bêlîkirin, evna wê heta kê derê herine, li kê derê bisekinine. Em li bendê ne, em li benda aşîtê ne. Piştî 50 salî û piştî îlankirina demokrasiyê û silametî û aşîtiyê di 27 Sibatê de ji seroketê de deng veda, wekû seferberiya ku çawa li Kobanê deng veda her kesî cê xwe tê de girt, careke din gerek em bi hevdi re em xwe tope ser hev dikin, bi mêjiyakî nû, bi hevdigirtineke nû, bi kongrake netewî nû ku her kes tê de cê xwe bibe, ev kongra bibe mercayî, em ê careke dîn bi mijareke nû, bi hevgirtineke nû em ê bi ser kevin.